Jinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın hece European Haziran 2025 Penşemli Brüksel saat 13'de Hamede çağırdı. Hemen uçan dınava rojede peşkeş bikin despek çenserin uçelme. Reber Apo Sernavên tekildarî serdemanû bi heft xalan ve dibêje. PKK di kongreyê xwe ya 12 awarte de gelek biryarên girîng girtin. Êrişên artêşa Tirk devam dikin du gerîla şehîd bûn. Dem Partî û DPP jî ji bo peyamên Rêber Apo bigihînin civakê seferberêkê nû dan dest pê kirin. Figen Yüksek da got divê em di xeta azadiyê de ısrar bikin. Hejmara şarêdariyên CHP'yî yên ji erka xwe hatin dûrxistin gêşt 11. Dubare dem başkodarên hêjem dest bi berfirên ûçeyên xwe dikin perspektîfa Rêber Apo ya ji bo kongreyê û dibêje ancak yên şer dikarin aştiyê pêk bînin. Pelegodarên hêja ev dosyayê me ne amadeye em niha derbasî dosyayê xwe yêdî dibin pişre me yêdî yekemîn bi were parve bikin PKK bi tevlîbûn û birêvebirina Rêber Apo kongreyê xwe ya 12 a awarte li darxist. Biryarên gelek girîng têde hatin girtin ji bo serdeman nû jî perspektîfeke xurta têkoşînê danî holê. Em ê biryarên derbarê rewşa Rêber Apo û daxwazên kongreyê em ê bi were parve bikin. Dîwana kongreyê radigihîne ku pêşketin û encamgirtina pêvajoyê ancak bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mümkün e. PKK di kongreyê xwe ya 12 awarte de gelek biryarên girîng girtin. Dawî li ezmûneyê xwe ya bi navê PKK anî û xwe fesih kir. Biryarên ku hatin girtin jî tevî hemû xalan bi rêya hejmara dawî ya rojnameya serxwebûn bi raya giştî re parve kir. Di belgeyên biryarê de hate destnîşankirin ku Rêber Apo bi awayekî tevlî kongreyê bûye û kongre bi rêve biriye û ev nirxandin hatin kirin. Rêber Apo divê meşa azadiyê ya mezin de bi 27 Sibata 2025 re pêvajoyeke nû da dest pê kirin. Ji bo pirsa Kurd ji zemîna tundî û şer derxe û bigîne zemîna siyaseta demokratîk û huquqî, Rêber Apo banga aştî û civaka demokratîk kir. Kongreyê ragand ku pratikbûna bangê wê bi zehmetî be û jê re dem lazim e. Eşkere ye ku bi cîhatina bi serketê ya banga aştî û civaka demokratîk wê bi zehmetî be û demekê dewam bike. Rewşa xwezayî ya vî karî ye ku Rêber Apo yê ku bi berpirsyariya dîrokî însiyatîv kir ser xwe vê pêvajoyê bi xwe bimeşîne. Di rewşeke berova jî de nemimkün e ku bang bi serketî bicê beyanîn. Ji bo Rêber Apo karibe karên navborî bi serketî bimeşîne divê bi rengekî fîzîkî azad bibe. Eşkere ye ku ev yek jî bi sîstema îmraliyê nabe ku weke sîstemeke xirkirinê hatiye avakirin. Li ser vê bingehê kongreya me ya 12 a PKK careke din piştrast dike ku müzakerevanê serekeyê pêvajoya aştî û civaka demokratîk Rêber Apoye. Ji bo banga aştî û civaka demokratîk bi rengekî serketî pêk were divê pêvajo ji aliyê Rêber Apo bi xwe ve bêmeşandin ku vê yekê weke mecbûriyetekê dibîne. Rêveçûna erînî yan jî neyînî ya pêvajoya aştî û civaka demokratîk li gorî asta şert û mercên kar û jiyana azada Rêber Apo divê û ji bo pêvajo bi pêş ve biçe azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mecbûr dibîne. Diyar dike ku pirsgirêk û xetimandinên heyî ji ber kêmaniyên li tevlîbûna rastiya Rêber Apoye. Rêbaza Afrîner uslûbê xezençkirinê, xwegihandina li tempoya bilind, bûna hêza çareseriyê tenê bi tevlîbûna tam a li Rêber Apo dibe û vê yekê esas digire. Pêngava azadiyê ya cîhanî silav dike ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tê meşandin û ji bo serketina pêngavê seferber dibe. Pelegodarên hêja perspektîfa Rêber Apo ya ji bo kongreyê û dibêje ancak yên şer dikarin aştiyê pêk bînin. Rêber Apo ji bo kongreya 12 PKK ya awarte re perspektîfeke ji 20 rûpel îşan dibû. Derbarê kongreyê de Rêber Apo tespîteke bi vê rengî jî dike û dibêje
ev civînên me bi xwe jî dibe ku nîvê çareseriyê bin. Ji nehawpê ve jî wê pêwîstî bi hewildaneke cewherî û hêja hebe. Hêvî û weweriya min a ji bo serketinê mezin e. Sernavên têkildarî serdeman û jî bi heft xalan vedibêje. Yek, xweza û wate. Du, xwezaya civakî û pirsgirêk. Sê, di civaka dîrokî de dubendiya dewlet û komînê. 4, modernîte. 5, rastiya Kurd û Kurdistanê. 6, PKK û fesîxkirin. 7, perspektîfên demanû. Beriya ku ev heft sernav warin nirxandin jî rêbera ku rastiya Kurd û Kurdistanê tehlîl dike. Pêvajoya serdema sed sala bîstî û kurdayetiya wê demê têkçûna wan dibêje. Reva Kurdan a ji rastiya xwe weke rexneyekê datîne hewlê û sedema têkçûna rabûn û raperîna wê demê jî bi faktorên hundirîn re îzah dike. Êrişên ji derve ya li ser kurdayetiyê wek faktoreke talî dibîne. Di derhexê banga serokê MHP Devlet Bahçelî de jî dibêje, Devlet Bahçelî ev qonaxa nû vekir. Ango keseke ku li hemberî me pêşengê şerrekî bi eman Devlet Bahçelî ji şandaya demê re dibêje, min tevahiya emrê xwe ji bo vê xerç kir. Lê niha dixwazim pêşiya qonaxeke nû vekim. Li gorî min ev jî îfadeya bangeke vekirî ya aştî û civaka demokratîk. Hem bangeka aştiyê ye, hem jî hevgirtî ye, hem jî bangeka aştiyê ya xwediyê naverokeke demokratîk e. Pêşketin hinekî vê nîşan didin û tekane encama em ji vir derxin ev e ku tenê yên şer dikin dikarin aştiyê pêk bînin. Rêbera po ji aliyê xwe ve sedema pêşxistina pêvajoyê jî bi vê rengî datîne holê. Ez pêwîstî dibînim ku ev şerê li gel dewletê li ser esasê aştiyê veguherînim ceribandina destpêkek nû. Me jî pir bi îsabet biryar da ku ev destê hatiye dirêjkirin li hewa nemîne. Ev dengê ku bilind dibe bê olan nemîne û me bersiv da. Me weke berpirsiyar û rêveberê vî şeriyê yekemîn xwe berpirsiyar dît û bêyî ku dereng bibînim me bersiv da. Ev jî ji raya giştî re hatiye parvekirin. İfadeya wê jî wiha ye. Encex yên şer dikin dikarin aştiyê bikin. Hêza muxatabên din a pêkanîna aştiyê nîne. Di rêza duyemîn de ne ya jî alîkarin. İnisiyatîfa esas ayîdî wan kesan e ku pêşengiya van karan dikin. Wiha kete rêyekê. Li gorî min rêbazeke bi tendurist e. Li aliyê din rêbera po mexsed û armancê xwe jî wiha îfade dike. Em di nav hewildana civakeke demokratîk ya çawa de ne. Em dixwazin ji vê qonaxê derbas bibin. Ev çi ye? Taybet li gel komara Tirkiye ji şer û pevçûnên cudaxwaz derkevin û derbasî pêvajoya aştî û yekitiya demokratîk bibin. Ji bo dewletên din jî Iraq, İran û Sûriye pêvajoyên heman rengî wê bikevin dewrê. Lewma jî ev gava tê avêtin gaveke pir ciddî ye. Eger rastî hinekî zehmetiyan were jî dişibe gava herî rast. Gelo wê ev qonax were derbas kirin. Bi temamî hewildanên afrîner wê vê yekê mümkün bike. Êrişên artêşa Tirkiyeyê ser hirmen parastina yên medyayê bênaber dewam dike êriş bi giranî li Zap û Metînayê têne kirin. Di encamê de du gerîla şehîd bûn. Hêzên gerîla jî di çarçûya parastina rewa da bersivê didin êrişan. Navendera gandin û çepemeniya HPG got, qadên gerîlayên li herêmên parastinê yên medya bi droneyên bombebarkirî û bûsûçekên giran hatin bombebaran kirin. Herûha tunelên me jî bi teqemeniyan hatin bombekirin. Êrişên artêşa Tirk bi giranî li ser tunelên gerîla yên li herêma Metîna û Şehîd Delîla Rojavayê Zapê tên kirin. Di encama van êrişên artêşa dagirker de 27 Gulana 2025-an hevreyê me welat di 30 Gulana 2025-an de jî hevreyê me bawer şehîd bûn. Agahiyên berfire ên li ser nasamaya hevreyên me yên şehîd wê pişt re bên eşkere kirin. Hêzên me li hemberî êrişan de çarçoveya parastina rewa de bersiva pêwîstan. Heta ku karên dagirkeriyê yên artêşa Tirk û êrişên ji bo tunekirina gerîlayên azadiyê yên Kurdistanê dewam bikin, hêzên me wê ji bo xwe parastinê bersiva pêwîst bidin. NPG têkildarî êrişên li ser hêzên gerîla û bersivên hatin dayîn de ev agahî da. HPG têkildarî êrişên li ser hêzên gerîla û bersivên hatin dayîn ev agahî da. Êrişên artêşa Tirk
دنافبرا سیه گلان اوچار هزیران ده لهرما متینای تونل علمه ین لقادن برکودان ین سر متینا و شیلازه 15 جران. لهرما شهید دلیل روژاوه زاپه تونل علمه ین لقاد برکودان ین گره آمد یه 13 جران به تقمنیان هاتن بمباران کرن. دنافبرا 29 گلان اوچار هزیران ده لهرما شهید دلیل روژاوه زاپه تونل علمه ین لقاد برکودان یه گره آمد یه 17 جران. لهرما متینای تونل علمه ین لقاد برکودان ین شلاس 19 جران به کپچه و سونداج راستی ایرشه هاتن. دناورا 29 گلان اوچار هزیرانه ده لهرما گار قادن گره زنگله، کانیسار که درش مجه زیف که دشتا کفیا گرگاش سپینداره گره کون و گوزه. لهرما متینای قادن برکودان ین سر متینا شلازه بازه و بیشیلی. لهرما شهید دلیل روژاوه زاپه قادم برخودان ین گره آمدی و گره بهاره بچک انگران و بوسان هاتن بمباران کرن. برسواه زنمه سیه گلان ده لهرما شهید دلیل روژاوه زاپه لقادا برخودان یا گره آمدی درب لواسایی تکه هات خستن که سیستما را داره لسر بو. هروها کونتینرک کونکات نیما کرن داگرکرکات جزا کرن. سیویه که گلانه ده لهرما شهید دلیل روژاوه زاپه به تکنیک لحظین دشمن هات خستن. ده انجام ده داگرکرک هات جزا کرن 2 داگرکرچی بریندار بون. ده همان دمه ده درونه یک بمب بارکری یا با آرمانجا ایرش شاندن تونل ما هات ایمها کرن. یکی هزیرانه ده لهرما شهید دلیل روژاوه زاپه لقادا برخودان یا گره آمدیه کنتینرک هات ایمها کرن داگرکرک هات جزا کرن. دودی هزیران ده لهرما شهید دلیل روژاوه زاپه لقادا برکودان یا گره آمدیه به تکنیک هات هدف کرن و دربل کونکی هات خستن. ده 4 هزیران دهشی لهرما متینا یا لقادا برکودان یا بیشیلی به تکنیک دربل کپچه که زرخی هات خستن که جبود داگرکری ریچه دکر هات ایمها کرن. دم پارتی و DPP جبو پیامن ریبراپو بگیرن جواکه اشارت سفر کنون دا. هیتا ایمرالی 27 سبات بری براپور هفدیتنا سیمین پیکانی پشت هفدیتنا هیتا ایمرالی لی استانبول جیوینه که چپمنه لدارخست. ده جیوینه ده بانگا اشتو جواکا دموکراتیکا ریبراپو جرای گشته اشکره کر. پشت بانگا سردمه هیتا به پارتین سیاسی سازی و ریخستنان را دست بر ریز هفدیتنان کر. به همان آرمانجی لباشور روژاوای کردستان جی پارتین سیاسی ره هفدیتن پیکات. دم پارتی و DPP جی جبو پیامن ریبراپو بگینن جواک که ل 140 ناوندان زدهی 50,000 کس سنوره جویان. مساجرانا دم پارتی جی ده چارچویا بانگی ده به باسکن جنان آ پارتین سیاسی رو هفدیتین کر. دم پارتی بریاردا کود تبایی ما حزیرانه و هاوینه ده لهم تاق ناوچه و باجارو کم بگر ره بجوه. دم پارتی جبو و گوتنا پیواجویا نو ده 1905 جوینن گل و شاهین دموکراسی و هفدیتنان پیک بینه. دوی چارچوه ده لشرناق آیگیرو ایزمیره شاهین گلوه بین ارگانیزه کرن. لآمد وان و مرسینه جیو فستیوالین دموکراسی بین دارخستن. هر و حالا آمد مالازگیر و موشه و مرسینه به تبلیبونا مالباتین کود پیواجویا پفچونه ده جیانا خوش دستانه جوینن برفره و بین چه کرن. دم پارتیو وان همو چالاکیان بری خستن انگیرسی ین سیویل و دموکراتیک ره ارگانیزه بکن. Figen yüksek da gud ve emdixeta azadiye de ısrar bikin. Figen yüksek da deve emdixeta azadiye de ısrar bikin. Hevseruka gişti ya bere ya HDP figen yüksek da jegirtigaha kandra derbar pevajoy da akıfi ugot pişti banga berezo calan PKK gavek diroki avet. Deve herkes banga Brez Abdullah Öcalan u beryarên Kongreya PKK baş fêm bikin. Deve şovenizma li ser civakê bê rakirin û hegemonyaya baronên şer bişkînin. Figen yüksek daxda zanin ku Tirkiye û hemû civakên li Tirkiye de qonaxeke kritik tene û got Tirkiye di nava erdhejekê de ye û tenê aştiyek bi rûmet dikare vê erdhejê bide rawestandin. Pêvajoya aştî û demokratîkbûnê heta îro yek alî pêşketiye. Desilatari gavan navêje. Girtiye nexweş û kal noqteyên herî hesasın. Mixabin devê hêlê de heta niha gavek nehatiye avêtin. Gavên ku baweriyê bidin gelê Kurd û hemû gelên li Tirkiye nehatin avêtin.
Figen Yüksek Dağ got, Kırdaya çareseriye gelin, aşti u demokrasi ji bo gelane, deve pevajo ji insafa serdestan re neyheştin. Eme be iradeye tekoşini u enerjiya guherina civaki nişan bedin u çareseriye pek binin, tekoşini azadiya jinan daliye peşketini aşti u civaka demokratik de xali roleke giringe, ji berve jî devê rêxistinên jinan di navenda pêvajoyê de cih bigirin. Pêvajo nû ku bi banga Birêz Öcalan û Kongreya PKK dest pê kiriye gelekî giring e, divê em di xeta azadiyê de israr bikin. Belgodarın be Cejna Kurbanê Dem Partiye Cejna Kurbanê li herkesi pîroz kir. Hevserokên giştiyên Dem Partiye Tülay Hatîmoğulları û Tuncer Bakan ham bi peyameke Cejna Kurbanê pîroz kirin. Peyama hevserokên Dem Partiye bi vî rengî cejin ji bo fahirvekirina êşan, mezinkirina hêviyê û qurtkirina hevgirtin û biratiyê demên pir hêjan e. Welatê me di serdemeke dijwar re derbas dibe. Ev rojên taybetînin bîra me ku jiyana bihev re aştiya civakî û siberojeke demokratîk mümkün e. Em xeyala welateke dikin ku nasname bawerî û zimanên cuda baweyeke azad û wekev bihev re bijîn. Em têkoşîna xwe ya ji bo komareke piralî û demokratîk didomînin ku hemû gelan van axan xwedî mafên wekev bin û kes ji ber bawerî ziman an nasnameya xwe zilim û zextê nebîne. Bi vê bawerî û hêviyê em Cejna Kurbanê ya 86 milyon welatiyên xwe pîroz dikin û hêvî dikin ku ev cejin ji bo me hemûyan aştî, azadî û wekeviyê bîne. Çîkê jî Cejna Kurbanê pîroz kir, civaka İslamiya Kurdistanê Çîk bi daxuyanekê Cejna Kurbanê pîroz kir û got Cejna Kurbanê nîşaneya dilsozî û firehbûnê ye. Di heman demê de deriyê rehmetê ya berpirsyariya mirovan ya li pêşberê Xwedê û xizanan e. Em hêvî dikin ku ev rojên pîroz ji bo gelê me ji bo tevaya alema İslamê bibe wesîleya xêrê, yekîtî, merhamet û adaletê. Cîkê bank li gelê Kurd kir ku bi qurtî Xwedî li bawerî, ziman û nirxên xwe yên civakî derkevin. Li zindana Rihayê yê malbatên girtiyan bi lêgerî natazîre rûbirû dimînin. Ayneta Bulut ji bo kurê xwe serhat bibîne, ji Batmanê berê xwe dide Rihayê û qala zexta gardiyanan dike. Rahîme Alper jî ji Semsûrê ji bo dîtina kurê xwe tê Rihayê û ew jî nerazîbûnê xwe wihatîne. سريد بكن نافا بوراما او دكن برا بكن تشتك نابي هما وكي دي تركي يعني كنجي ما تفاضرا كن او دكن سلا از هر جارد بيجم كتما صالح اشتاتي ما بر سورك ليد بيجم اد بيجم از سياسي ما از يشترجيه ام ناخني ام جي القارشيفات اشتانا از بي ارامي قبولناكم از تاجيز دبين ما سرخو قبولناكم ما نوفت تفجير تشبلاغ دكن ام يعني فر بي راسزه هندر دا جهرو مثلا قردوانا ام راحت برندانم ناو مرا چون هاتن ام بوی آشتیت نفره ام بوی زاروک خات نفره ام و معامله تجارا قبول ناکن. Pên şaredarên din ên CHP'yê ji erka hatin dûrxistin li gel van pên şaredaran hejmara şaredarên CHP'yê yên ji erka hatine dûrxistin gêj 11. Şaredarên ku ji erka hatine dûrxistin evin serokê şaredariya Avcılarê Utku Kamer Çaykara, Serokê Şaredariya Büyükçekmece Hasan Akgün, Serokê Şaredariya Gazi Osman Paşa'ya Hakan Bahçetepe, Serokê Şaredariya Ceyhan'e Kadir Aydar, Serokê Şaredariya Seyhan'e Oya Tekin, ev şaredarên CHP'yê di çarçoya lêpirsîna derbarê şaredariya bajarê mezina İstanbulê hatibûn minçavkirin hatibûn girt. Di 24 saatan de 22 kes hatin kuştin li gurî navenda çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê li deverên cuda yên Sûriyê di nava 24 saatan de 22 kes hatine kuştin. Sohrê diyar dike ku li bajara Hamayê çekdarên Nenas kesê qetil kiriye. Navenda çavdêriyê da zanin ku li Şamê 5 ciwanên Alewî ku du roj berê hatibûn revandin kuştî li nexweşxaneya El Mujtehîd
hatiye dîtin. Hatiyarkirin ku li taxa dibîsê ya Swêdiyê jî komeke çekdar du kes kuştine. Sohrê destşankir ku di encama teqîna mayînên bermahiyên şer de a İdlibê zarokeke û bajarê Dêrazorê keseke jiyana xwe jî destaya. Sohrê destşankir ku hêzên ewlehiyê yên desthilata Şamê yên li ser benda kontrolê ya gundê Rabia yê Hamayê hejmareke şênî û lêbaran kirine di encamê de yek jê jin 8 kes hatine kuştin. Herwiha diyarkir ku kesek dema Humsê de giya kom dikir ji aliyê çekdarên nenasîbê hatiye kuştin. Li taxa Miftî ya bajarê Hesekê jineke ciwan ji ber lîstîna bi çekê jiyana xwe jî destaya. îro manşetên rojnameyên Erebî û hane rojname El Arab derbarê rewşa Sûriyê û nûçeyek weşandiye û dibêje 5 ciwanên Elewî piştî 2 rojan ji alê hêzên ewlehiyê ve hatibûn girtin û li nêzî Şamê kuştî hatine dîtin. Ev jî dide xuyakirin ku di navbera hêzên dilsozên sereke desthilata Şamê Ahmed El-Şerî de nakûkî heye. Li gorî çavdêrên Sûriyeyê kuştina hejmarek ciwanên Elewî piştrast ku hin şervanên Sûriyeyê û biyanî yên tundrew hene û li dijî rêbaza El-Şerî derdikevin. Ev komên tundrew zextê dikin ku operasyonên tolhildana mezhebî bi desthilatariya El-Şerî bidin qebûl kirin. Li gorî rojname El Arab piştî êrişa nû ya li dijî Elewiyan dibe ku Donald Trump neçar bimîne ku helbesta xwe ji nû ve binirxîne. Rojname El Xelêc jî têkçûna dan û standinên di navbera İsraîl û aliyên Filîstînî yên li Xezayê de nirxandiye. Li gorî rojnameyê Tel Avîv biryar daye ku dan û standinên ji dûr ve bipejirîne û di heman demê de operasyonên xwe yên leşkerî berdewam bike. Armanca İsraîlê ew e ku bi rêbazên leşkerî bigîje armancên xwe. İsraîl zexta siyasî û leşkerî li aliyê Filîstînê bike û wan neçar bike ku şertên İsraîlê qebûl bikin. Devletên Yekbûyî Amerîka bank li NATOyê kir. Balyozê Devletên Yekbûyî Amerîkayê NATOyê Matham Vîtkar diyar kir ku Rusya amadekariya şerekên û dike wanî ziman ku divê NATO ji hêla kapasiteya leşkerî ve Moskovayê derbas bike. Vîtkar wiha domand Moskova ji niha ve amadekariya pêngavê dike. Tu opsiyonên din li pêşiya welatên NATOyê li dijî van gefên Rusyayê nîne. Divê em zelal biaxivin dema zêdekirina lêçûnên leşkerî hatiye. Sekreterê Giştiyê NATOyê Mark Rutte destşankir ku Rusya hilberîna çekên xwe lestir kiriye û got gefa Rusyayê heye. Ew ê demeke dirêj bidome û Rusya bi lez hêzên xwe ji nû ve ava dike. Rusya diwarê çekan de di sê mehan de bi qasî miktara ku NATO di salekê de hilberînê hêz amade kiriye. Li gorî servîsên îstixbaratê yên Rojavayî Rusya di nava 5 û 7 salên pêş de wê bigihîje kapasiteya ku karibe êrişî welatekî endamê NATOyê bike. Li gorî rapora navên dexebatên navnetewê û stratejîk di destpêka şerê Rusya û Ukraynayê ve hejmara wendahiyên leşkerî gihîştiye milyonek û 4,000 kesî. Li gorî raporê nêzîkî milyonek leşkerên Rusyayê û 400,000 jî leşkerên Ukraynayê yan jiyana xwe ji dest dane yan jî birîndar bûne. Heta niha nêzîkî 250,000 leşkerên Rusyayê û di navbera 6 û 7,000 de jî leşkerên Ukraynayê jiyana xwe ji dest dane. Ev dane nîşan dide ku ev şer veguheriye yek jî mezintirîn şerê bixwîn ê serdema îro. Bi taybetî jî ev yek weke mezintirîn hundahiya şerî ya piştî serdema Yekîtiya Sovyetan al Rusyayê xwe nîşan dide. Lêbele ev lêkolîn tenê xwe dispêre çavkaniyên eşkere û tê diyarkirin ku hejmara rastîn geleke zêdetir e. Belê godan je me nûçeyên nîr û pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.